Evin der burası jili dici êrişa li ser zimanê Kurdî stranên Kurdî em dixwazin tu stranekê bêjî yanî wekî bersiveke li dijî van êrişana. Tenêzî Kurtekê wisa bêjim ji xwe bûye êdî çi dibêjin marşa meya millî bûye. Herkes jî pir baş dizane. Aram Tigran pir baş gotiye bi xemd û rewşe şêrîn û xweşe zimanê Kurdî hûn jî dizanin em bi hev re bêjim baştir e. Bi xemd û rewşe şêrîn û xweşe zimanê Kurdî bi xweş awaze letîf û naze zimanê Kurdî kewkeb çiyane kubra teyrane zimanê Kurdî bi xemd û rewşe şêrîn û xweşe zimanê Kurdî. Dengê te sabı, dilê te sahabı, ev jî bila wekî peyameke li dijî êrişên li ser stranê Kurdî be.